بله تماشاوان هجا جارکی دن برنامه نتویی برنامه روژه دا امل پیشبری ونن ام همو به ریزداری سلام دکن انشالله تخوازیم اوج خدا کو او برنامه ما و به منفعت ش تمام تماشاوان مرا و پیشر تماشاوان ما وبکه و ایر کود خبردان مدا belki zaman zaman bu zamanı Kürdi az da akıbım cüberku Zazaki و Farisi و Arabi لناف هب خستیه belki yine ki de zamanı bu da tişte ku taraf civaki ve خوش ne فهم کردن هیه لیاز باور می تماشامان میجی اوی خوش ببینن اجداد و دردا خود سپرم لسر خوشتیتن آوای تماشامان هجا ازیرو دخوازم بحثه امت و اسلامیت بکم که امت چیه اسلامیت چیه از گریدانا امت و اسلامیت به هر چیه از دخوازم ایرو لسر بسکنم براستی تمام اولادا امت هی یعنی امت او قومی کو لطرف الچی خدا توف کنه جوان را تگوتن امت امرو دکارن تعبیر امت بتشت کدن چه بکن زیرا امت هما ور بجواکی که پر مزن به توپم پر مزن چه نبو ده هندک هندکی دا دست بکر و به سبب که ده هندک هندکی دا دست بکریه از دخوازم به آیت آخان جوارا هنگی فره بکم خدا عز وجل قلت بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون قلت برا دناف برا ودا يعني دناف ودا جواكي كي هبه جماعتي كي هبكو والدعوة خيري بك يعني دعوة خيري بك والنهي خرابية بك يعني وبر بخيري سوق بك وج خرابية جي بده دور خستن وتاكو ونبجي خلاصية يعني ونبن أهل خلاصية جواك عزيز قال باور من وقت يكون مرو لفيدرا مزدك خدا عز وجل دوی برد نوبر ودا امتکی هبه yani ümmeteki yani toplumeki cemaateki meruz dikarı bevece bira örgütlemek idi navada hebe yani bira örgütlemek yusad navada hebe ku bunu dora tişteki ver kombubun او tişta ku bunu dore komduvun bira armanca ve mekseda ve durxistina jixraviye ve o berbe çuyna leser xeyri u leser rindiye be yani tiştek ve berbe adalet edebe, tiştek ve berbe kheyr edebe, tiştek ve berbe hasenat edebe, tiştek ve berbe behevra gredan edebe, tiştek ve hezda vedeki yek, kuvveta vedeki yek, tiştek ve nakokiye ji orta vededir rakirin, lve deradavun lidora hev biskinin, hezu kuvvete bidin hev. Yani bivini cevak u toplum ki vusa, icar nehya khiraviye bikin. Yani insana جخراویه، ج بی‌عدالتیه، ج ظلمه، ج دزیه، ج تعدی بده درخستن. Yani دوی درده معنا امت تی و معنی کو yani örgütleme ve bırak kavi bir لسر حقیقتی لسر راستیه o ve berber rındiya beve berber qanciya beve o ve dur bixi jخراویه bırak cemaateki dina ve da toplumeki dina ve da heve tın riya qancı u rındiye jwara nişan bide o riya xiraviye ji nişan bide bu sebep jwara bu peşek ku un riya xirav dur bikevin berber rındiye her de tabire kidinda omette ve mani omette ve mana wan kesi ku civaki idare dike leser hakikati yani civaki ra peşektiye dike yani dem de ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam ki de mane ki de işte ve mane eve ku bunun taraftarı peygamber aleyhissalatu vesselam jera bunu hez jera bunu kuvvet beşektiya İslamiyet ekriye leser hakkı ve leser adaleti دوate kidin daji mana ummete ev dixwazim ve derada bu ayete kidin ve bername bidin qavi kirin yani bidin zengin kirin ku vakte ku merev ayet buxinid ayet gredan ayet be evra tespit bike birasti ve çağı daha hoşdur da ayet kidin eda mesela ayet Sure-i Bekar
128 dest xelet nebim. Ayeta me pêş te jî xwend Sûre Ali İmran bawer ki ayeta 84. Bele. Ayeta Sûre Beqere 128 da Xuda Azze ve Celle dibêje Rabbena vec'alna muslimeyn leke ve min zurriyetina ümmeten muslimeten lek ve erina menasikena ve tub aleyna inneke ente tevvabur rahim. Ve ya Rabbi dün me bigerine ji Müslümana yani ji aştixwaza me got ku yani mane ki İslamiyetê jî aştî, aşitî, barış, selamet, İslamiyetê de selametê ya Rabbi tu me bigerine ji wan kesê aştixwaz, ji wan kesê ku li dor selametê tom dibe, kom dibe, ew kes li teslimê te bûne yani teslimê huquqa te bî, teslimê mezinaya te bî. Ya Rabbi tu me bigerine ji wan kesa û car de jî ji zurriyetê me yani neslê ku du mecitê tu wan jî bigerine ümmetekî çawa ümmetekî car din li alî selametê, li alî aşitiyê, li alî aştîxwaziyê ve. Yani tu wan jî bigerine civakekî, cemaetekî, komekî, ürgütekî ku aştîxwazin, aşitiyê dixwazin, li pê selametê diçin o ji bona selameta insaniyetê, ji bona selameta civakê ew xebat dikin. Divê derede mana teslimiyetê yani teslimiyet meru ku teslimê Xuda bû, meru teslimê qanûna Xuda dibe. Meru teslimê nizama Xuda dibe. Wexta meru teslimê qanûn û nizama Xuda bû, meru bi gorî nizama Xuda jiyan kir, ew jiyana mera ber bi qenciyê dibe, qencî mera ber bi aşitiyê dibe. Zaten cê ku aşitî lê tuneve, cê ku selamet tê de tuneve, jiyana bê aşitî û bê selamet jêra naygotin jiyana İslamî. Jêra naygotin jiyana bi ümmet, jêra naygotin jiyana bi bawerî. Jiyan lazım tê de selamet hebe û ji bo selametê û aşitiyê jî xebat hebe. Temaşevanê hêca Xuda Azze ve Celle mehlukat vexta çêkiriye, mevcudat vexta çêkiriye bilxusus di xulqiyeta insan da ayet jiyane pir alimê me tim û tim di van bernamê me da wan ayeta dixwazin ji bona ku nebe dubare ez van ayeta îdî naxwînim lê belê mesela Xuda rengê insan cuda çêkiriye. Cinsiyeta insan cuda çêkiriye. Milliyeta insan cuda çêkiriye. Lê Xuda Azze ve Celle di nav aqasta cudatiya da çar tişî ortaxî daye. Yani şiriktiya insan li ser çar tişta wek hebe. Yek rengî wî çi dibe bila bibe. Bejna wî jî çi dibe bila bibe. Cinsiyet û zimanê wî çi dibe bila bibe. İnsanekî rengî wî gewr xwîna wî jî sor e. İnsanekî rengî wî reş xwîna wî jî sor e. İnsanê ku rengî wî sor xwîna wî jî sor e. İnsanê ku deyî dibêje rengenim, rengendom dibêjin. Buğday tenlî Tirkî dibêjin. Ew însanana jî wexta ku ciyekî wan xwîn bibe, xwîna sor jê tê. Demekî xwîna kê dibe bila bibe rengê wî yek e. Gelê lazim e xwîna însaniyetê neyrejandin. Ji bona xwîna însaniyetê neyrejandin meru mücadele bike, meru li ser wê mihvalê teslimê Xuda Azze ve Celle bibe, meru dibe ummetekî aştîxwaz, ummetekî barişê dixwaze, meru dibe ji wî. Adûdiya me got cardi, bi gorî reng û cüsse û cinsiyet û milliyetê insana ferq tê da tune çi ye? Hêsrê çava. Hêsrê çavê her kesê yek e. Rengê wî berrak, rengê wî temiz, rengê wî zelal e. Di çavê yekî Afrikayî da ji wexta were xwarê ew hêsr e. Di çavê yekî Ereb da ji were xwarê ew hêsr e. Di çavê zarokekî da ji were xwarê hêsr e. Di çavê dayîkekî da jî were xwarê bi hêsr e. Lê hêsra herî bi qîmet herî bi qîmet ew ku ji şabûna di çavê însan da were xwarê. Herî bi elen, herî tel jî ew ku ji ber heqaretê di çavê însan da were xwarê. Ji ber telayê di çavê însan da were xwarê. Di çavê dayîkekî da were xwarê.
لسر اولادی وی او دایکه کی لسر اولادی خو وقتا لسر تعالیه اولادی خو سردبارینه هسرا هری تال او لرنگی وی نبلیه استر دچابه آسیه دا جوار عین استر دچابه عیشه دا جوار عینی دچابه فاطمه قردنز دا جب بار عین استر او دچابه خدیجه عرب دا جب بار عین هسر دچابه روجینا کرد دا جب بار عین هسر دچابه کی دا تبلابه هسر رنگی وی زلال اگر کج تعالیه و او هسر باراندنا وی هسر تعالی اگر شابونه به پر بقیمت انشالله جبونا کو هسر شاهیه دچاوی انسان دا بباره لازم امت خباته بکه مگو چه دمعنه کی دا امت بیشکی جواکی او کسی کو جواکی را دو آلیکار لبونا لسر حقیقت لسر باشتی جیان بکه لسر عدالت لسر نظام الهی جیان بکه امت اساس شوان راجته گوتن معنی امت معلوم دا عربی دا دی پر معنی امت یکی د دایکی دا yani hem kişi dayike ki bunu ümmet de dere da ciddi lser insaniyet de güçlü diskine yani ümmet de dati mane hem pür hep belanekin mego yek khuyna insana rangevi veke hebe ister ki çabe jena çabe dayika çabe insana hesir rangevi yeke asisya de her neteve da de çıdı kefavi şekli gri yeke Gri her deri feryadı. Gri her deri figanı. Gri Türkistan eci figanı, Kürdistan eci figanı, Arabistan eci figanı, Parsistan eci figanı, İnglistan eci figanı. Ceku gri te da çedbe gri figanı. İnsan dışta ku jiddili vidate vi bi griye xu bi gri dixwazı. Dixwazı ki bu gri xu bi insana bi fehm kirin. Dengi xu bigri bigini insana. Ki de kefaviye. İnsan kes bu İngilizki, bu Kurdi, bu Türki, bu Arabi, bu Farsi nagri. Bu figane digri, gri dil date. Gri dil date. Herkesi ku digri elemavi derdevi çiye lazım ku em bu derdevi hal bikin ve elemavi bibirin ve elemavi tedavi bikin. Vakta ku em bibin sebebi tedavi kirin ve elemi em ümmeta ku Xuda dixwazı aviş ümmeten müslimeten ev ümmeta biselamet ev ümmeta aştixaz ev ümmeta ku teslimi Xuda buye eğer ku em xevatê bikin ji bona insan negirî ve çağı em dibin ji wê ümmetê ümmeta bi teslimiyet ümmeta aştixaz ümmeta ku teslimi emri Xuda azze ve celle biye em ancak lisser ve xebatê dikarin bi ew ümmeta a çaracı kenne insan ken kahkahayı kahkahe ku insan daveci zamanı vücutuna herkes belki tona dengevi de belki cudati hebe lebele dikene yani ji kendi dışına ifam kirin ji gri te fam kirin ku ev insana elem kivi hey ji kendi te fam kirin ku şabun kivi hey ha demek ki kendi insan acıya ki lazım merif gusa bıxabıtı hatta ni insan digri bira bikenne hatta ni ku insan digri bira bikenne hatta hesracı talaye dibarine bira şaye bibarine lazım merucu boy vitişta hane bıxabıtı loma Xuda azze ve celle de ayeta kerime da dibece biradına ve da ümmete ki vusa civa ku topluluk ki vusa hebe emre ve birindiye bike yani emre birindiye bike nehya ve jixraviye bike bira emre ve bixire bike hun xira bikin tişte xir bikin tişte xir çi tişte menfaata insaniyete te da heye topyekun wan tişta bikin tişte ku insan ji menfaat edibine wan tişta bikin tişte ku insan ji zarar edibine wan tişta nekin muhabin em dibinin de televizyona da hema programı xud derdikevin profesörün, akademisyen derdikevin, profesör derdikevin
ji civakê re dosê hev çîroka dibêje o kî nizam aqasa nimêj bike tere cennetê, kî aqasa la ilahe illallah bibe tere cennetê, kî aqasa tizbîye biçin aqasa horiya dibîne, kî aqasa hurîkê nom bixwe aqasa horî digêjiye, kî ku tebeqa aqasa temîz bike işte Xweda filan nimetê didiye ji van tişta tê behs kirin. Kesê ku xwarina di wê tebeqê de tê xwarin helal e ya heram e em êzê dikin li wî napirse. Ew xwarina ku di wê tebeqê de hatiye xwarin heq û hiqûqê başqa kesa tê de heye ya tê de tune ye. Ji wî nayê behs kirin. Dünya insana li insana digerînin cehennem, dünya insana li insana digerînin cehennem ji bo cenneta xwe. Ji bo cenneta xwe dünya insana lê digerînin cehennem. Di nav ummetê de tiştekî aha tune ye. Di qavrama ummetê de, di tabîra ummetê de ew ummeta ku Xweda Azze ve Celle behsê jê dike ev ummeta hanê nin e. Ummeta ku Xwedê behsê jê dike insan were arekî kom bibe örgütleme navî Kurdî dikim nakim nay ser zimanê min örgütleme gereka insan kom bibe li dora hev tof bibin li ser meselekî xwe bigînin hev fikra wan ramanê wan yek bi ew fikr û ramanê wan jî çi bi ji bo selameta insaniyetê bi ji bo heqîqeta İslamiyetê bi ji bo qalîta jiyana insan bi insan jiyanekî bi qalîte de jiyan bike mesele ev e yani meri örgütlenmiş bibe li ser heqîqetê ew heqîqeta çi ye ew heqîqeta Xweda Azze ve Celle hazır kiriye bi wasita pêxemberê xwe Resulê xwe sallallahu aleyhi ve sellem ji me reşandiye. Bala xwe bidine mêzeke Xweda Azze ve Celle di vê dere de hiqûqa Xweda çi qas mezin e. Mesela beriya ku pêxember aleyhissalatu vesselam nehatibû elê müşrikê Mekke dizanîbû ku pêxemberekî tê dünyayê Xweda qasidekî dişîne ku dibi qasidê emrê wî beklentiya gişta dîtina gişta sekna gişta li benda wî bû li benda wî bû ku Xweda qasidê xwe dişîne lê zen dikirin ku ew qasidê ku Xweda Azze ve Celle dişîne ji eşrafê Mekke dişîne ji mezinê wan dişîne ji maqûlê wan dişîne ji zengînê wan dişîne yaxud ji reîsê qebîla dişîne wan werzen dikir lê belê Xweda Azze ve Celle wexta pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam şand nûra pêxemberiyê dayê giştik şox bûn wexta nübüvvet da wî giştik şox bûn çima şox bûn mêzekir Muhammed kurrê Abdullah hêtîmekî bêbav hêj ku di hemla diya xwe da bûye bavê wî miriye hêj ku bû 6 salî diya wî jî wefat kir Galikê wî jî wefat kir. Belkî xelet bi diya wî belkî daha pêş de wefat kir bi nayê bîra me. Di piştî ku Abdülmuttalib galê wî jî wefat kir, bawer ki 6 salî bû û li ber destê Ebu Talib, li ber destê apê xwe ma. Heyata wî bi feqîrî derbas bû, jiyana wî bi feqîrî derbas bû. Carna şivanî kiribû. Lê belê di nav vê feqîriya xwe de, di nav vê tunneya xwe de, di nav vê hêtîmiya xwe de, di gel vê hêtîmbûn û bêkesiya xwe ew Muhammedul Emîn bû. Ew ê derew xeber nedida. Çiku xeber bida, rast xeber dida. Wexta ku ew hêtîmê Qureyşiya Muhammed wexta bû Hezretê Muhammed wexta bû Resulê Xweda tabî çawa şeytan ji kîbra xwe yani Adem aleyhisselam kabul nekir, Adem di ser xwe ra kabul nekir, xwe di ser Adem ra zanîbû, got ne layıkı ku ez Adem ra serî daynim. Çawa şeytan bi vî tişta hanê bû şeytan ku Ezazîl bû, İblis bû bû şeytan, ev û müşrikê dewra Mekkê jî li gurûra xwe nedixistin ku Muhammed hêtîmekî kurrê Abdullah wî qasidê emrê Xweda va li gurûra xwe nedixistin. Bi sebeb vê di müşrikbûna xwe da berdewam kirin. Di kufra xwe da dewam kirin. Li ser neheqiya xwe dewam kirin. Temaşevanê hêca. Di vê dere de hikmeta herî mezin ew
خدا عز وجل رسول خوش فقیر شاندیه رسول خوش بندست شاندیه کسی که مافی وان هاتی پلچقاندن جوان شاندی چونکی جبونا او بو اشق جبونا او بو رونایی جوان را شاندیه خدا موسی علیه السلام دمالا فرعون دا دامزن کرن به دست جنا فرعون دامزن کرن راکر لقارشی فرعون حضرت ابراهیم کره بابه که وسا و ده خزمتا نمرود دا بود پر جاره به دست وی نمرود دویجن نمرد به دست ابراهیم دگر دور جم نمرود دگو ویا باوریاوی بتتونه ابراهیم علیه السلام دوی خانه دا خدا عز و جل پیغمبری دای او کر قاصد امر خوکو رابو لقارشی نمرود مجادله دا تکوشین دا حضرت محمد علیه السلام لقارشی آب خو مجادله دا لقارشی اقربای خو مجادله دا دعولی دا و او محمد الامین پیغمبر علیه السلام عالم راجبون رحمت هاتو رحمت او به عدالتی ندکر یعنی میلا آب خو میلا اقربای خو میلا کسی که نزیکی خو ندکر son ez dixwazim bi tiştekî pir girîng belkî pir girêdayî bi mesela me jî nene ez bi wî madem ku bîra me ketî dor ve meselê girê bidim. Mezeka mîro meze dikin însanekî li qarşî îxtidara destê xwe bilind bikin, dengê xwe bilind bikin. Bi goranî wan tev negerin. Bêjî ez jî hemin di yekemîn da nonê wî jî dest digire. Di yekemîn da nonê wî jî dest digire. Da dönemin de azadiya vıcı destekli. O vakta viyacı ki dve em Müslüman, em hamiye dini İslam'ının. Ez bu kuva giredim. Peygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Muhammed malumi be alime mevu be temaşevane meyiku Hazreti Ayşe jina Peygamber aleyhissalatu vesselam o kıza halife yekemin Hazreti Ebu Bekir Sıddık Hazreti Ayşe iftira ki avıtını. De mesela ifke da. İftira avıtın Hazreti Ayşe ku evjina Hazreti Muhammed biza Ebu Bekir Sıddık bu. Eve ku ev iftira hani avıtı bu ki bu mistah bu binavi mistah. Mistah ki bu lecem Ebu Bekir babi Hazreti Ayşe hizmeta Ebu Bekir dikir xwarina xu none xu ava xu ve dere temin dikir. Le vakta ku Xuda Azza ve Celle ayet nazil kir ku go Ayşe iftira le hati kirin Ebu Bekir Sıddık jî pê hesiya ku mistah iftira avitî keçawî rabû ji derê xwe kir der. Nonê wî birî ji derê xwe kir der got tu êdî di derê min de loqekî non naxwe. Fexrê alem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ew yetîmê ji dê û bavê Xuda Azza ve Celle ew kirî pêxember şandiye qey nizane qalîta wî çi ye. Ew pêxember aleyhissalatu vesselam pê hesiya ku Ebu Bekir Sıddık mistah bin nonê wî bi ristê wî dayî terbiye kirin goya Ebu Bekir Xuda ristê kesî nabire bi sebeb îsyaniya wî heqê te jî tune tu ristê wî bibire. Derhal behem mehal acil mistah bîne were nonê mistah ava mistah tu nikar bibire heq û hukûkê te tune li ser vî warê han. İşte em girêdayî bi vî dînê hanine. Dine Muhammed aleyhissalatu vesselam via emir dikir. None insan ra naylistin. Bi namusa insan ra naylistin. Xwîna insan nayricandin. Hesre çavê insana û barandin insan nikaribe bi sebeb. İslam nikaribe bi sebebi vana. Müslüman nikaribe bi sebebi vana. Eğer xwîn vexta tê rijandin, eğer hesir çavê dayîka da tê barandin, eğer zarok tu kuça da buye müptelayê eroîn û esrar û o tiştê narkotik eğer îro insan di sebeb feqîriyê perîşan û peşmorde bûne meheqeq berpirsyarê vî em İslamın di serê de alimin o evê ku divê em hamiyê ummetênin ewin.
خدا me bigerin ji wan kesê ku bi heqê teqwetê ji Xuda ditirsin, bi heqê aşîtiyê bûyê ümmet, bi heqê teslîmiyetê li ümmetbûn, li bûyîna ümmeta Xuda digere. Xuda me bige ji wan kese û bimînin di xêr û xweşiyê de.